ji bo gelê Kurd bo daxwatiyê bûye cihê baweriyê hêviyê bûye sitergehek bo me hemî Kurdan. Em şeş partî û rêxistinên Bakurê Kurdistanê jî bi dewleta li Başûrê Kurdistanê serbilind in. Serkeftinên dewleta federa me dilşad dike, krîz û alozî jî me diêşîne. Îro li Başûrê welatê me dijminên gelê Kurdistan Daîş bi hovî êrişî gelê me dike. Şerekî duyemîn jî ji aliyê hikûmeta Bexdayê tê meşandin, ew jî şerekî ekonomîk e ya aborî ye. Şerê sêyemîn jî birêyên siyasî, dîplomasî û têktanên civakî têne meşandin. Dijminê Kurdistanê dixwazin bi rêya van sê hêzan Dewleta Federaya Başûrê Kurdistanê birîndar bikin, têk bibin, meşa wê ya serxapûnê bibirin û bişkînin lawaz bikin. Di demeka wiha da bi ya me pirsgirêka Serokatiya Herêma Kurdistanê ne pirsgirêkeke esasî ye. Lazim me bi rêya guftûgû û mutabaqateke hevbeş ev pirsgirêka bihata çareserkirin. Rola Rêzdar Mesûd Barzanî, Serokê Herêmê Kurdistanê, bercave û diparastin û pêşxistina destkeftînên li Başûrê welat da. Ev rol dê di berjewendiya gelê me de be. Pirsgirêka sîstema serokatiyê û sîstema parlamenteriyê jî divê bi mutabaqateke hevbeş an jî bi rêya gelên Kurdistanê bê çareserkirin. Ev dijminên Kurdistanê yên ku dixwazin rê li ber serxabûna Başûrê Kurdistanê bigirin, îro bi lîstokên xwe yên qirêj dixwazin li Başûrên Kurdistanê careke din jî ji şerê birakujiyê dest pê bikin. Em bangê hemû partiyên Başûrê Kurdistanê dikin. Hişyar bin. Dijminên gelên Kurdistanê dixwazin hêviya me hemû Kurdistaniyên cihanê bişkînin. Dixwazin Kurdistanê xerab bikin. Bila kes neye vê lîstikê. Pirsgirêkên aborî, civakî û siyasî yên Başûrê Kurdistanê helbete ku divê bêne çareserkirin. Ev dexwazekî însanî û meşrû ye. Lê nabe ku daxwaz û xwepêşandan bibin sebeba şikandin, şewitandin, hilweşîn û şihetandinê. Têkbirina Dewleta Federa Kurdistanê ne lazim? Gelên Kurdistanê divê bizanibe ku reaksiyonên demokratîk û şewitandina avahiyên partiyan zidê hevin. Şewitandina avahiyên partiyan dezgehên sivîl û çapemeniyê şewitandina azadî û şewitandina demokrasiyê bixwaye. Îro li Başûrê Kurdistanê parlamentoyek heye û hema temamiyê partiyan jî bûne hevbeşê ortaxê şîrîkê vê hikûmetê. Berpirsyariya hemû xweşî û nexweşiyan ew hemî partiyên li Kurdistanê ne. Nabe ku yek partî wek berpirsiyar bête nîşandandin û lê were êrişkirin. Divê komîteyeka taybet û bêalî ji bo lêkolîna kirina van bûyeran vê dawiyê bêye damezrandin û yên ku qanûn binpêkirine werin darezandin. Divê hemû Kurdistaniyên cîhanê bi dengekî bilind pêşgiriya dewleta xwe ya Başûrê Kurdistanê bikin. Divê em rê nedin planên dijminên Kurdistanê. Divê em kêfa dijminan li xwe xweş neynin. Divê hemû partiyên Başûrê Kurdistanê bi rêyên guftûgû, diyalog û rêzgirtinê hemî pirsgirêkên Dewletê Federaya Kurdistanê Başûrê bêne çareserkirin. Divê Serokê Herêmê Kurdistanê Cenab-ı Aziz Mesûd Barzanî wek her caran bi helwesta xwe ya Kurdistanî bangê hemû aliyan bike û vê meselê çareser bike. Divê demek ku li rojhilata navîn û li Kurdistanê guhorîn berfereh pêktin, pêwîst e em bi giranî bidin faktörên siyasî û dîplomatîk. Diyar e ku rojhilata navîn di guhartineka dîrokî re derbas dibe. û mümkün e herêm rûberûya erdnigariyeke siyasî nû bibe. Di vê demê de nabe ku gelê Kurd û Kurdistanê careka din wekî piştî şerê yekemîn û duyemînê cîhanê bixesire. Gelê me di vê armanca dewletbûnê de ser bikeve. Ev jî pêwîstî bi yekrêziya navxwayî û bi serkirdeyetêka bihêz heye.
em ji vê derê 6 partiyên Kurd û Kurdistanî li Bakurê Kurdistanê ji birayên xwe başûrî partiyên wan ên siyasî ra dibêjin dewleta me neşihetî. Azadî, KADEP, ÖSP, PAK, PAKURD, PDK, Bakur. Li ser 6 partiye